Endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Hediye Yûsif derbarê êrîşên li dijî Swêdayê de jî axivî. Hediye Yûsif diyar kir ku anîna tevgereke tundraw li ser desthilata Sûriyê eşkereya pîlaneke navneteweyî ye û got, Bûyerên li Swêdayê ne tenê pevçûnên ewlekarî yan jî yên leşkerî bûn. Ew êrîşên dijminane li dijî kêmnetewan in û ji komkujiyên li beravê Sûriyê jî ne dûr in. Qetilama ku ser pêkhateya Elewî dane çêkirin. Qetilhamê ku hîna jî rojane têne kirin ku wekî kiryarên kesan yan jî komika nîşan didin. Dîsa êrîşên ku li ser Swêda hatin çêkirin, pêkhateya Durzî a ku hatin qetilkirin, hatin şelandin, gelek jin hatin revandin, kiryarên hovaneyê ku têne kirin ev nîşaneya ku ji guhertinê re girtiye. Dewam bike, bêguman li ser hemû gelên Sûriyeyê metirsiyekî gelekî mezin e. Ne tenê li ser pêkhateyan, ne tenê li ser olekî, mesele ne em bêjin şerîheyeke yan jî oleke yan jî em bêjin îro hikûmet hikûmeta Sunniya ye. Sunne jî pêkhateyê vî welatî ne. Yek dewlet, yek al, yek pêkhate, yek ol eger ev hişmendiya hene dewam bike di Sûriyeyê de wê îstîqrar çênebe. Ji bo ku îstîqrar çêbibe Bakur û Rojhilatê Sûrî rêya yan jî tazmînata guhertin û veguhertina Sûrî û sîstema Sûriyeyê ye. Di heman wextê de jî modêla ku dikare hemî pirsgirêkên Sûriyeyê bigire nava xwe. Yanî em sîstema demokrasiyayê li pêş bixînin e. Yekîtiya gelan vir de ava bikin, biratiya gelan ava bikin. Sûriye mozaîkek ya gelan e ji ber ku sîstema ku hîn ji rejîma Be'es hîn wirdetir ya ku tê ferzkirin, bêguman em viya qebûl nakin. Ji bo wêna jî niha em bi beşdarbûyîna terefên ku têkildarî pirsa Sûrî ne, em bi hev re dixwazine ku em baweriyê li hember hev dû bidin çêkin. Ji ber ku ew jî bawerî nadine me. Em jî bawerî nadin vê hişmendiyê. Ji ber ku ev vê hişmendiyê re ji xwe em şer dikine. Ji bo wêna jî em dixwazine wek dibêje rê li pêşiya li hevhatinekî em vebikine. Em hindek gava.